Dem xweş di bas îro jî îro de li gel me me. Pirsek sereke ku di nava raya giştî ya Kurdistanê de her di rojevê de ye pirsa gendelî û kargeriyên wê li jiyana aborî, civatî û sîstemê bi xwe ya Kurdistanê ye. Babeta me ya di basî roj ya îro de li ser gendeliyê ye û li gel mêvanê me parlamenterê Parlamentoya Kurdistanê ji fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê Elî Halo her wiha li ser riyên çareseriyê jî em dê biaxifin. Kek Elî ez ji wir dest pê bikim tê gotin ku di dema gava ku qeyran heye gendelî berferehtir dibê, kûrtir dibê, bîr û raya te çi ye di vê babetê de? Silav û rêz bo te kak Cemal û bo bînerên hêja. Bêguman qeyran encamê sîstem û îdare û hikûmraniyeka netendurist e. Pêwîst e em destê xwe danîn ser ew birîn, kêşe û gîr û giriftên ku di vî welatî de heyîn, her çend dewr û berên me hikûmeta hikûmetên Iraqê yên herêmî yên nêvdewletî di ast daxwazî û qurbanîdana xelkê Kurdistanê de nebûn û em neşên daxwazekî zêdetir ji wan bikîn. Lê pêwîst e em li xwe vegerîn. Di van 26 sala de Kêmasiyên me li kêrê bûn. Di çî war de me neşiya em xizmeta xelkê Kurdistanê bikîn û taybetî bo derbaskirina vê qonaxa sext ya qeyrana aborî û darayî ku rewş û jiyan û guzerana xelkê Kurdistanê gelek xirab e û her wisa piştî ev karesata ku beşek mezin ji axa Kurdistanê me ji dest dayî êdî di qeyraneka siyasî ya mezin dayîn. Vî serdemî de pêwîst e em hemî li xwe vegerîn Perlemanê Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê, hemî dam û dezga û saziyên herêmê, ehzabên siyasî ji evro pêvetir bi plan, bi bername, bi dilsozî ku em vê qonaxê derbas bikîn da ku ev destkeftî û Ezmûn û qewara siyasî ya Herêma Kurdistanê parastî bit û em bişên vê qeyrana siyasî û aborî derbas bikîn, çunkî Rojhelata Navîn di guhorînên gelek mezin re ya derbas dibit. Her çend karesatek mezin bi serê xelkê Kurdistanê hat, lê eve dawiya jiyanê nîne, derfet û delîvên baş Dîsa dê pêş bo Kurdistanê lê her tim delîve û derfet bo wan mileta, bo wan desthelata, bo wan hikûmeta delîvê dizêrînin ku amade bin ku xudan plan û proje bi curet û bi biryar û xudan heybet bin. Kek Alî te destnîşan kir 26 sal Kurdistan ku îdara xwe birêve dibê, Di raya giştî ya Kurdistanê de bîr û rayek dirûst bûye ku di gendelî di sîstemê bi xwe de rûniştiye, sîstemê bi xwe rê ji gendeliyê re vekiriye û gendelî bi xwe dibê astengek li pêşiya demokrasiyê, demokrasiyê lawaz dike, nebûna gendeliyê demokrasiyê bi xwe xurttir dike. Dîtina te di wê babetê de ger ez bigirim. Belê mixabin, mixabin gendelî li Kurdistanê ya bûyî sîstem, gendelî ya bûyî seretanek êdî çareserkirina wê gelek zehmet e. Di welatên demokrasî û welatên pêşkeftî de hem welat tên avakirin hem jî milet bextewer in û sîstemê siyasî jî berdewam li gor daxwazî û Qonaxê xwe nû dike lê li welatên ne demokrasî, li welatên ne pêşkeftî gendelî zêde dibit, welat berefwêrandî diçit, milet toşî birs û qeyran û nehametiyên gelek mezin dibe. Ji bo çareserkirina qeyrana aborî û darayî pêwîst e em êdî çareseriya sîstemê siyasî bikîn, çareseriya sîstemê îdarî bikîn, bi bi rexne, bi helsengandin, bi biryar, bi plan û. bernameyekê nûtir em bişên çareseriya vê kêşê bikîn. Ji bo derbasbûna qeyrana aborî û darayî, ji bo xurtkirina sîstemê demokrasî palpiştiyek gelek mezin hem ya derekî hem ya navxweyî heye. Ji ber ku em di rewşeka gelek xirab ya qeyrana aborî û darayî danîn, bo derbaskirina vê qeyranê, bo baştirkirina jiyana xelkê Pêwîst e êdî em destkarî îdare û sîstem bikîn, eger ne rewş dê gelek xirabtir bit. Her wisa ev pêşwaziya ku berî noke li şandê hikûmeta herêmê hat kirin li Fransa, çend rojên bêt li Elmanya ew hemû tekez dikin, piştevan in ku dam û dezgehên Herêma Kurdistanê pitir xwe demokratîze bikin, gendeliyê nehêlin, bibin sîstemekî serdemiyane ji bo xizmeta xelkê Kurdistanê. Û ji bo derbaskirina vê qonaxê, ji bo pêşkeftin, Belê kek Elî niha ew birîn em bi nav dikin. Ew birîn medya bi nav dike, dem û dezgah bi nav dikin, raya giştî bi giştî li Kurdistanê bi nav dike. Lê di destê yekem de erkê kê ye ê ku gendeliyê lawaz bike ber bi çareserkirina vê birînê ve biçe? Belê ev erke taban erkekî gelek giring, erkekî însanî, neteweyî, nîştîmanî, exlaqî mezin e yê desthilata siyasî ya Kurd e. Ehzabên siyasiyên Kurdistanê wate desthilatên mekteb siyasiyên hizba, Parlemanê Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê û Encûmenî Dadwerî Ew destên peywendîdar yên ji bo çareserkirina gendeliyê em hemû berpirsîn. Bi taybetî di vê qonaxê de Parlemanê Kurdistanê ku du sala pekkeftî bû neşiya ji ber nakokiyên siyasî kar û barên xwe yên yasayî birêve bid. Di van du sê mehên dawiyê de ku parleman hatiye karakirin pêwîst e Parlemanê Kurdistanê Xudan heybet bit, xudan îrade û xudan biryar bit, êdî hikûmeta Kurdistanê bi yasa naçar bikit, bêxit jêr çavdêriya xwe ji bo şefafiyetê hemahengiyeka gelek baş li gel hikûmetê û layenên siyasî hebit bo derbaskirina vê qeyranê û li ser vê esasê û hestkirin bi mesûliyet Projebiryarek min amade kiriye û 26 parlamentarên Kurdistanê ji hemî fraksiyona îmza kirîne bi navê destbiserdagirtin û zivrandina milk û samanên giştî ku bi rêkên neyasayî, nerewa, bi rêkên helal bi dest ve hatîn. Êdî ev e erkê me hemiyan e û pêwîst e li pêş hemiya Parlemanê Kurdistanê Serokatiya Parlemanî xwe li vî proje biryarî û gelek proje yasa û proje biryarên dî li ber dest in bikit xudan bo derbaskirina vê qonaxa sext û her wisa Hizbên siyasî nakokiyên xwe yên siyasî bidin aliyekî ji bo parastina ezmûna herêmê, ji bo parastina ev destkeftiyên heyîn, bo derbaskirina vê qonaxa sext li ser xalên muşterek pêk bên û ji bo berjewendiya giştî, bo berjewendiyên bala yên neteweyî û niştîmanî li hev bikin, em vê qonaxê derbas bikin. Birêz Halo ger hûn behsa Birêz Halo ger hûn behsa naveroka vê projeya ku we pêşkeş kiriye û hinekî bikin ji me re û hûn kengî vê projeyasaya ku we amade kirî hûn ê pêşkeşî Parlamentoya Kurdistanê bikin. Belê. Ev proje biryare li şeşî 12 ji bo Serokatiya Parlemanê Kurdistanê bi îmza 26 parlementara hatiye pêşkêşkirin û ji pênc madda pêk tê. Madê êkê ku naveroka proje biryariye pêşniyara Pêkînana lijneyeka balaş nwênerên hikûmetê û dîwana çavdêrî û desta destpakiyê dikir bi hemahengî û li jêr çavdêriya Parlemanê Kurdistanê bo destbiserdagirtin û zivrandina ew milk û samanên bi nerewa. Yêt her kesek, her berpirsek, her bazirganek bit bi rêkên neyasayî bi dest ve înabin, bên zivirandin û her wisa di çar madên dî de mîkanîzma çareserî û hela vê vê projebiryarê hatiye diyarkirin. Ez hîvîdar im ku Serokatiya Parlemanê Kurdistanê wek ku pêştir jim gotî xwe xwe lê biket xwedan û her wisa di mada êkê de du du feqere ye du du xal e. Xala êkê wekî min gotî milk û samanên berpirs û kes û bazirganên Gendel û xala dî jî ew ê ku li ser demê rijêma Be'es li ser xwîn û xebat û şoreşa Kurdistanê bi rêkên neyasayî û nerewa dîsa milk û mal peyda kirîn. Lê helbet ev e hemî bi rêkên yasayî bi şêwazekê gelek medenî ne ji bo birîndarkirina çi alî û çi kesan, belku ji bo ku edaleta komelayetî biçespit, ji bo hindê ku sîstemê siyasî, sîstemê îdarî serrast bibit, ji bo baştirkirina jiyana xelkê, ji bo zivirandina mitmane û baweriya xelkê Kurdistanê bi desthilata siyasî û hikûmeta Kurdistanê. Belê gelek proje kek Elî hatine pêşkeşkirin. Gelek xebat hatine kirin lê encam yani encam ser neketiye. Hîn jî raya giştî yani bahweriya wê na bi wan projeyan nemaye. Çima proja we wê bi ser bikeve? Tu çi bawer dikî? Belê. Kak Cemal carê wek parlamentar eve erkê me yê yasayî, exlaqî û neteweyî ye ku em berdewam hewl bidîn bi proje yasa, bi proje biryar ku bibîn nwênerê rasteqîne yê xelkê Kurdistanê û daxwaza xelkê Kurdistanê ya here serekî çareserkirina Vê kêşiye nehêlana gendeliye, zivrandina serwet û samana ye bo hikûmeta Kurdistanê da ku jiyana xelkê bêt başkirin, moçên xelkê bên dan. Du, em di qeyraneka mezin ya siyasî û aborî û darayî de derbas dibîn. Êdî pêwîst e bo derbaskirina vê qeyranê, bo parastina ev destkeftiyên heyîn, divê Hikûmeta Kurdistanê bi zûtirîn dem, bi lez, guhorîn û çaksaziyên rîşeyî bike. Gendeliyê çawa bûye sîstem, bi sîstem, bi plan nehêlit, binbirr bikit da ku em bişên jiyana xelkê Kurdistanê xweş bikîn da ku em di ast qurbanîdana xelkê Kurdistanê, di ast fîdakariya pêşmergên qehreman da bîn, da ku ev destkeftiyên hebên parastin. Ez dibêjim hikûmeta Kurdistanê şansek gelek mezin, şer'iyetek navxweyî û ji derve piştî şazdey Oktoberê dubare yê wergirtî ku Dest bi çaksazî û guhorînê gelek mezin bikit, îzbat bikit ku êdî ew xeletiyên çûyî dubare nekit, dê hikûmeteka tendurist bit, hikûmetek bit ku xizmeta xelkê Kurdistanê bikit, hikûmeteka şefaf bit. Eger ne, eger hikûmeta Kurdistanê û perleman û saziyên dî bi vî erkê pîroz nerabin, li hember Xwedê û xelkê, li hember wijdan û xwîna şehîd û fîdakariya pêşmerge li hember renc û zehmet û mêjoyê dê li jêr pisyarê û mesûliyeteka tarîxî ya gelek mezin dabin. Bica sûvîdar im hemî alî hest bi metirsiya vê qonaxê bikin, vê qonaxê bi plan û bername, bi nehêlana gendeliyê, bi sîstematîk derbas bikin da ku hem şer'iyeta navxweyî wergirin hem jî şer'iyeta ji derve. Keka lê em ji vê model û sîstema Rojhilata Navîn derkevin berê xwe bidine model û sîstemên şaristanî demokratîk ku li wê derê ew alî û kesên gendeliyê dikin derdikevin pêşiya dadgehê têne dadgehkirin Li gora baweriya te Kurdistan dikarê model û sîstemek wisa rûnînê li Kurdistanê? Kurd qurbaniyê sîstemê siyasî yê dagîrkerên Kurdistanê û eqliyet û jêrxan û paşxana fikrî û kulturê siyasî yê seqet yê hikûmeta Iraqê û dewleta Iraqê û dewletên herêmî û Rojhilata Navîn in. Sîstemên Rojhilata Navîn di aliyê siyasî, aborî, civakî de hemî toşî şikestinê hatin, welatên wan kavil û wêran bîn, xelkê wan toşî kuştin û malwêraniyê hatin. Lê sîstemên demokrasî yên Rojava hem di aliyê demokrasî ji bo baştirkirina jiyana xelkê, azadiyê gelek li pêş in, welatên wan ava ne û xelkê wan bextewer û di jiyanek gelek baş dan in. Em bo hindê çunkî em miletekî bê dost û heval in, tenê divêt em pişta xwe bi sîstemê demokrasî girê bidîn. Çunkî demokrasiyetê em nekîn tenê mikyacek bo hindê dewrûberan pê qaneh bikîn. Em welatên cîhanê ji xwe razî bikîn. Divêt eve bibit demokrasiyet, bibit eqliyet û kulturê me yê siyasî. Divêt demokrasiyet bikîn amrazek û kulturek ji bo derbaskirina ev qeyranên heyîn. Çunkî bi demokrasiyê hem Mafê xwe em dê şên biçespînîn, hem jî bibîn modelek di Rojhilata Navîn de ku ev sîstemên kevnar, evên bi kêr însaniyetê nehatîn, bûne bela Rojhilata Navîn derbas bikîn û çav li welatên pêşkeftî bikîn û ji bo hindê ku em bibîn sîstemên demokrasî yên pêşverû pêwîst naket wekû welatên Ewropî çend sedsalan em derbas bikîn. Eger derfetê bidî min ez dê nimûna nayînim nay profesorekê Emrîkî ye li salên 80 û notê misteşar bû li Pentagon nivêsînek heye li ser modelê siyasî û geşeya welatên Demokrasî. Dibêje ew qonaxa demokrasî û pîşesazî û teknolojî pêşkeftinê ewa Brîtanya li çerxê hejdê û nozdê bi 150 sala derbas kirî, Yaban piştî şerê duê yê cîhanî bi 45 sala derbas kir û Korya Başûr li salên heştî û notî bi 11 sala derbas kir. Wate derfet û delîvên gelek zêrîn li pêşiya me ne ku em bişên ew qonaxa hindek welata bi 200 sala derbas kirî em bi deh sala bişên derbas bikîn mafên xwe, Belê jiyana Kekalê xwe tu biparêzîn, Kekalê welatê xwe baweriya pêş bixîn raya û giştî xelkê xwe gelekî bextewer giring e di vê rewşê de. Baweriya raya giştî gelekî giring e. Xelk aciz e dibêjê ku ew kesê ku gendeliyê dikin her wiha Wekî nûnerên xelkê jî derdikevin, wekî nûnerê xelkê jî qise dikin, xelk ji wê yekê aciz in û vê hesta xelkê fêm dikin û gelo sîstema siyasî ya Kurdistanê wê baweriyê li ba raya giştî ya Kurdistanê pêk bîne ku bi rastî dê şerê gendeliyê bike. Belê. Ev hizr û gotin û hesta xelkê gelek rewa û gelek di cihê xwe de ye. Eger deselata siyasî bi eql û bi dil di hizr û di hest û di gotinên xelkê gehiştiba, di nav mianat û êş û janên xelkê de ba, Ji bo baştirkirina jiyana xelkê kar kiriban, ez bawer im rewş da gelek baştir bit û dijminên Kurdistanê ji nedşiyan bi vê tund û tîjiyê ser me da bên. Çunkî parastin ji berî her tiştekî ji navxwe tê. Mirov bi duristî, bi palpiştiya xelkê hêzek mezin werdigirit Şêt li hember dijminê xwe li ber xwe bidit. Daxwaziya xelkê, hestê xelkê gelek rewa ye û wî heqî jî didim xelkê ku baweriya wan bi deselata siyasî, bi dam û dezgahên hikûmeta Kurdistanê nebit û li vêrê mesûliyet dîsa dikevit ser milê Deselata siyasî ya Kurd, Perlemanê Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê, hemî dam û dezga û saziyên dî ji bo zivirandina baweriya xelkê. Êdî mirovên pak lê di nav sîstemekî pak de bi plan û bername bên pêş, rastî, duristî nûêneratiya xelkê bikin û ev proje, ev yasaye êdî nebin gotin. Rast e xelk ji gotina êdî bawer naket, xelkê bawerî zêde êdî bi proje yasa û proje biryara nemaye. Ez wekû parlemantarek dibêjim ji bo zivrandina baweriya xelkê pêwîst e em Xudan biryar û xudan helwêst bîn, perlemanekî kara, perlemanekî xudan îrade ku hikûmeta Kurdistanê bêxit bin fişarê ji bo şefafiyetê, ji bo çaksaziyê hemahengî li gel hikûmeta Kurdistanê hebit. Eger ne, eger ne desthelata siyasî û hikûmeta Kurdistanê û perlemanê Kurdistanê êdî neşên baweriya xelkê bizivirînin û karesat dê rûydin û em di qonaxeka gelek nazik de derbas dibîn. Ji bo parastina van destkeftiyan pêwîst e em hemî di ast daxwaziyên xelkê, di ast vê karesatê de bîn û bişê vê karesatê, vê qeyranê derbas bikîn û baweriya xelkê bizivirînîn, divê çaksazî Ji bi sîstem bêt kirin û ji kesên herî mezin her berpirsek ji ber hindê jî ev proje biryare bi hindê hatiye navkirin. Milk û samanên berpirs û bazirgan ewên ku gendelî kirîn, ewêt neheqî û xiyanet li vî miletî kirîn ji wan bêt destpêkirin. Ne bi birîna moçê pêşmerga, kêmkirina moçê pêşmerga û nedana moçê fermanbera û texîrkirin kêşe nayê çareserkirin. Kek Alî her em behsa sîstemê dikin. Gelo çaksazî pêwîst nake jî ku Kek Alî hem em her behsa sîstemê dikin. Gelo çaksazî pêwîst nake jî ku di Partiyên siyasî, desthilata siyasî, Parlamentoya Kurdistanê, desthilata siyasî û sîstemiya Kurdistanê bi xwe de jî çaksazî dûr de jî bê kirin. Belê. Bêguman pêş hemiyê divê hizbên siyasî yên Kurdistanê xwe demokratîze bikin, xwedan sîstem bin, xwedan proje bin, xwedan bîr û bawer bin, xwe li cemawerê xwe yê fîdakar, li kadir û endamên xwe yên dilsoz û pêşkeftî bikin xwedan û beşdar bikin di biryara siyasî de. Gelek partên siyasî hene bi xwe neşiyane prosesa demokrasî pêş bêxin, bi deh salan e neşiyane kongreyekê girêdin. Ew dê çawa şên sîstemekê demokrasî biaferînin. Hikûmeta Kurdistanê bi bîrokrasiyek ne ne serdemiyane ne di vî serdemê teknolojiyê gelek pêşkeftî de neşiyaye kar û barên xelkê yên rojane bi sîstematîk bikit, bi xizmetek baş biborînin neşiyaye bi xwe bibit hikûmetek tendurist di xizmeta xelkê de. Helbet pêwîst e Parleman, hikûmet, ehzab ji xwe dest pê bikin, xwe demokratîze bikin, xwe serrast bikin da ku bişên em bişên bibin xwedan sîstemekê demokrasî yê rast û durist, aboriyeka xurt, aboriyeka pêşkeftî, aboriyeka ku di xizmeta xelkê Kurdistanê de be. Gelekî spas Birêz Elî Xalo, Parlamenterê Parlamentoya Kurdistanê ji Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê ku ji Duhokê tu li gel me. Gelek spas peki. Em hatin dawiya bernameya Basî Roj ya îro heta bernameyek din a Basî Roj her şad.